Temaşevanên Orkêş FM, careke din jî me berê xwe daye bajarê Qamişlo. Hin pirsê me hene, kesê ku bersiva pirsa me bide diyariya xwe niya yekemîn ji radyoya Orkêş FM ya Amûdê werbigire. Diyariya xwe niya duyemîn jî wê ji kampaniya Rohilat Elî werbigire. Diyariya xwe niya sêyemîn jî wê zêrgeha Nûrhan bigire. Bi hev re em derbas û pirsê xwe jî bikin. Merheba. Serçava. Te nas bikin? Nebîl bajarê Qamişlo. Baş in. Tu li van dera çi dikî? Wala em kar dikin. Ez ê pirsekê bikim. Kerem kin. Ger te bersiva pirsa min da, ez ê diyariyekê te bidim. De baş saet xweş. Baş. Pirsa min hizoreyî. Mamik e. Tiştek heye lê dide lê bê dil e. Lê. Lê dide bes ne dil e. Lê didê lê ne dil e. Lê ne dil e. Hûn zanin hûn jî werin. Lê didê lê ne dil e. Na. Cewaba bê malî? Ra ye. Reh reh reh. Na. Na bi reh na bi tê girêdayî dilê. Ê wela min nas nekir. Gelek spas ji bo te. Ser çawa. Merheba ji te re. Hele ser çawa. Çawa yî? Çawa bû çawa yî? Baş im spas. Em te nas bikin? Solîn. Solîn. Tu li van dera çi dikî? Hatine Xiratê. Te çek ji xwe re dîtiye yan na? Na hîna. Hîna. Rast e. Ez ê pirsekê bikim lê destpêkê tarafa çendayî? Bekalorya. Baş e wê pirsa me gorî xwendina te be. Tu jinolojî nas dikî? Ilmê mer'a. Kî ev zanist derxistiye? Rêber Apo. Te xwendiye? He. Te kide? Rast e pîroz be. Mer bi ser ket. Diyariya te jî wê ji zêrgeha Nûrhan be. Spas. Te nas dikin? Muhammed. Çi te? Ê? Ev çi te? Hevalê min e. Hevalê hevalê ew hersî wana se. A ferîqê Bobcî. Baş e. Ez ê pirsekê bikim. Tu ji alî bikim te nas dikin? Muhammed. Muhammed. Giş Muhammed ji bo me nefsa te kal xwe girî. Walla baş e. Ez ê pirsekê bikim mamikê hizoreyê. Hizora me dibêje tiştek heyî lê dide bes bê dil e. Yani lê dide Def e? Bê dil e. Ma dilê defê heyî qey? Lê dide. Lê dide bê dil. Bê dil e. Allah dizane. ما يعرف ما يعرف الجواب كوني انا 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 اعرف Nizanim. Gelek spas ji te. Spas xweş ser çavan. Pirsekê me ser aliyê Efrînê lê xeyarat hene. Gelî, newal Efrînî ji newalê dibêjin gelî. Tamam? Nas kivê newal çî ne? Çend gelî li Efrînê heye? Çend gelî li Efrînê wela nizanim. Yek e, di do ye wela sisê ye? Di do ye. Tu dibê qey wela tu miteekid e? Wela ne miteekid ji ber neçûm wan deran. Di do ye, tu çima tu zanî navê te? Mesûd. Navê te jî? Nebîl. Baş e, çi ne? Birê min e, birê min e. Tamam, di do ye. Çima di do ye? Di do ye, xelas di do ye. Xelas di do ye. Pîroz be û mar bi ser ketin. Diyariya te jî wê ji kampaniya Rohilat Elo be. Seriya Kornîş e. Ev jî diyariya te. Careke din pîroz be. وفدك اجنبي الورو جابته يا اخي تعبان هاي واشتتنا قلت يعرف الشام فيها سباع. يلا خالو. ايه ليش برسا خبي؟ بساط بالدنيا موجود. خالو عربية الدنيا ما شو خيوب كرمانجي. كرمانجي شو جموسل حتى موسل قش كش كش عارف بكل كاتشن. الموصل اه حتى موصل. اه قش كش كش عارف بكل كاتشن. تشكي ده هي. جنمي. نا تشكي ده هي. شاف بوك بروبا بوك كاوتشي. Ji vînê. او مركزها Vînê vînê. نا Dawe. اوه تو شو ما بتشتغل يا اخي قربانة Dawe. خاطري ليش؟ Em ê ji me mamikê bêjin. Mamikekê bêjin. Ew jî şalî gibi tamam. ليش؟ Tiştek heye lê dide lê nedile. Lê dide lê nedile. ليه ددي؟ يعني ندلة. تحركه بس ندله والله مين الدولة وقتنا قال لك Tim lê dide. ساعات Lê dide lê nedile. ساعات ليه ددي بس ندله ما درجي جلطة عليه خد سكنه Pîroz tu her serket. Diyariya te ji şadiya Urkê Şefê ya Amûdê be. يلا برا مفاجأة بس. Guhdar temaşevanên Urkê Şefê li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin careke din jî em pirs û bersivê xwe ji we re bînin ser ziman pirsa me niya yekê çengelî li Efrînê heye du donin jê dibêjin gelî şînê û gelî tîra. Pirsa me niya duyemîn dibêje kî zanista jineolojî derxist ew jî rêber Apo ye. Pirsa me niya sêyemîn jî çi ye dibê tiştek heye lê dide lê nedile ew jî saet e. Li vê derê em bi dawî dikin ta xelekeke dî li bajarê Qamişlo bîn nava xêr û xweşiyê de dem baş.